Serî de ez xêr hatina we dikim em îro li vê derê hadir bûyîne. Em weke civaka Êzdî em dayikê Şingalê em îro şehîlekê hadir bûyîne me daxuyaniyek ji ser navê serokatî me da bi rastî jî weke em jin di carê xorta em radibine ser xwe em kar û xebatê xwe dine meşandin ji ber heka serok me ve hat em dixwazin em jî li ber barê wî rabin heta nekî de çi şixulî bikeve Ber me dayika de me miletê Êzdî de însanê me ve hatî em jî taba wî tune nebin em jî pî ver rabin ez ser xwe em wî ver rabin heta nekî de fîzîkî em wî rizgar nekin. Em weke dayikê Şingalê em di bengawaziya xwe ji her însanekî re dikin her dayikekê re dikin î Şingalê î kî erdê Xwedê bê ew jî rabiye ser xwe însanê heke jî re kirî wî însanî ver rabin û însanê em hemû jî zanin kî însanî ji pişt me baz da û kî me ve hatiye û em jî em ê weke dayikê Şingalê em ê rabine ser xwe em ê meşê xwe bên çi karî bikeve ser milê me de ji ber serokatî em ê dine meşandin û em ê şêv û rojê xwe kine yek jî em çi çalakî bin çi daxuyanî bin çi tiştî keve ser milê me de Em lî nasekinin, em ê ji ber serokatî em ê dina me şandin. Em jî spasiya we dikin haka we îro ev derfet da me. Îro em jî li vê derê hadir bûyne ji ber em ê daxuyanekê bidin. Ew daxuyaniya me jî ser çi esasî bê? Ji ser ev salekê kar û xebatê me, berxwedaniya me ji ber vê hemla me dest pê kirî, çalakiyên me bi rê ve birîn. Çi meş bê, çi daxuyan bê, çi ez bîjme te perwerde bê, çi li ser rizgarkirina serokatî bê, ev hemla têr û tijî bû. Bes hema têrê nake. Têrê nake em jî wek miletê Êzidî, wek dayikê Êzidî û banga me jî ji hemû jina re heye û ji hemû civaka re heye. Çawa xwe ser vî fikr û felsefê serokatî deh sal e me miletê Êzidî me xwe perwerde kir, me xwe bi rêxistin kir. Ser vî fikrê serokatî min rabûne ser lingê xwe, çavên me vebûn, me dost û dijminê xwe ji yek nas kir. Îşela heta serokê me rizgar nebê, banga me heye ji hemû ev fikr û felsefe li kê derê bela bûye karibê vî fikr û felsefê ji destê xwe neke, heta serokê wan rizgar nebê karibê vê Hemlê dest pî bike û ev hemle jî têrê nake îşela me vê hemlê dest pî bikin û heta fikr û felsefê serokatî jî em ji dest xwe bernadimê ser vî fikr û felsefê serokatî berxwedaniyê bikin û çalakiya bikin û tiştêk heta ser milê me em texsîr nakin heta em serokê xwe rizgar jî nekin û min soz diniş serokê xwe re tiştê li fikr û felsefê wî re em ê pêk bînin îşela û em ê berdewam bikin. Giringiya ji ber serokatî giringiya wê jî heke me serokê xwe em karibin fikr û felsefê wî pêk bînin, em karibin serokê xwe rizgar bikin, van tiştan pêk bînin îşela em jî kid azad in, em jî kid rizgar in, em jî karin pişta pîşa her tiştî bigirin.